Ehlen û sehre walla. Êvar baş ji we re. Lêborîna xwe ji we dixwazim heke deqekî dua carê ez dereng werim. Nizanim em dikin û nakin em heya şîv dixwin dibê dereng. Silav û rêzê me we hemûka ku dere hebê silavê min li wê derê ji her kesî re ê ku me temaşe bikê ê ku li me binêrê. Em ê îro îşev silavê xwe ji Nisêbîna Rengîn re jî şiyênin. Nisêbîna Rengîn deng ji wan nayê li bi xwedî nayê derkevin. Ser hevalno bi xwedê. Car dî şev baş were. İnşallah hûn tev de baş bin. На відеосувязі з Лондону громадський діяч, керівник Білорусі. Ê wela şev baş, hûn bi xêr hatin. Gelekî spas. Merheba Perîhan. Sax bê, rehme li dê bavê we, Xwedê ji we razî bê. Nisêbîna rengîn ez we himêz dikim. Hewlo carê tevlî me bibin qîzam. Ez tême çavê we. Çawa ne hûn rehet in? İnşallah hûn tev de baş bin. Îro sê çar roja hewa me gelkî sar e walla. Yani li hemû dera bawer dikim ew ser me heye. Xanî me jî bê qerefêla. Em soba dîpê dixin ew jî Wekî got têra me nake va roja. Hinkê hewa cemidî. Ama dîsa jî em kêfxweş in yanî em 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 dibên ji wê germa Tarsûsê ya havînî em dibê xweştir in. Em vê dibêjin. Gelekî spa êvar baş. Beyan Aktaş tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Hal îş hewa we çilo ye serma we çilo ye îşallah başî em ji we hemû kara dixwazin. Heval no deng Dîtin yanî wextê ku kêmasiyê wê hebin ji min re bêjin ez xwe carna ji bîr dikim. Ez qemara wê paqij bikim. Ez xwe ji bîr dikim welleh. Walla em jî baş in gelekî spas. Em jî baş in elhamdulillah. Sax bin. Em başiya we dixwazin. Hinkî va roja serma me zêde ye. Ew jî ev serma li hemû dere heye. Ha walla gelkî sar e. Nermîn xaniyê we jî sar e ê we jî ne xanî baş in xaniyê qerefêl bin baş e yanî ew serma wilo nîne lê hewa yanî mesele ne ew hewa li hemû dera ew hewa cemidî heye. Îşallah yanî hewa baran werê berf werê ew rehma rehma Xwedê Teala ye. Em ê kêfxweş in pê kêfxweş in yanî. Wextê gava ku tiştek nayê hewar hewarê me yê ji bo em dibê îsal şilî tune ya îsal erê genmê me nîne ziraeta me nîne jî lê malûm e zerarê feyde bê li me hemû ka dibê zerar bê li me hemû ka dibê ew heye yanî. Xwedê Teala beşê bidê înşallah bidê me hemûka. Vê êşê ji nav me hemûka rakê. Hêviya me Xwedê. Ê hevalno. Erê. Dîsa jî em dibêj germ em dibêj germa ha bi xwedê cem e jî gelkî sar e law soran. Oh Husên serçava hatî tu bi xêr hatî tu sax bî Husên xwedê emrê te dirêj kê. Wê tu bi xêr hatî, tu gelekî ser çava hatî. Tu gula civatê Husên. Tu sax bî, Xwedê emrê te dirêj kê. Çawa yî îşallah tu baş î? Wala berxem em jî baş in elhemdillah. Tu sax bî rehme li dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Em başiya we dixwazin. Gelekî spas ji bo dilê we, ji bo gulê we, ji bo hemû tiştê gelekî spas dikim. Walla elhemdulillah em baş in, em baş in. Ka heya niha em baş in. Gu ev nexweşî belê xwe ji me vekê. Em ji wê ditirsin hinekî. Em ê bên baş in me em ê çi bikin yanî. Îşallah Xwedê Teala başiyê jî bidê her kesî bikê behra her kesî. Sax be. Ji bo gulê we, ji bona dilê we gelekî spas. Sax be. Erê wallah. Berê Erê wallah Hozan tu bi xêr hatî ji Nisêbîna Rengîn. Silavê me heta bûr li we, malbatê we, li dost û hevalê me, li nasa hemî kan li nasa ne nasa. Lê deng ji Nisêbînê nayê qet. Dengê kesekî nayê. Wek Hevalkî me zarokekî 17 18 salî bû. Wê rojê çi digot? Bi telefonê digot xaltî digot digot dayê digot ew qa hevalê te hebûn. Ew qa dostê te, ew qa hevalê te, ew qa der û dorê te li Nisêbînê digot ew kanî? Min got wela nizanim law. Min got mezên ev zarokek e bi ve tişta zanê. Min got wela law ez jî nizanim, ez jî fam nakim. Ê me bi xwe em dostaniyê zû bi zû em dostaniya kesekî ji bîr nakin. Lê belkî her kes ne weke me re bê. Yanî yekî got bê ev Nisêbînê ye em ji dûratî ve jî divê me metrekî ji ev dive bê ji eşqa ji keyfa em yanî em bê me karibin çi bikin eceba. Ne Nisêbîn tenê ku der jî bê welatê yanî welatiyê me ne welatî camêrê yanî dostanî gerek wisa bê ema. Yanî wilo serê me me sekinî bi rastî di wê gotina wê zarokê de min got meyzêne ev zarokeke 17 18 salî em dibên zarok yanî em dibê hê ciwan in çawa meselen bîra vê tiştan dibin em vê dibêjin. 17 salî baş mezin in, ne ku gelkî zarok in lê belê yanî wisa got, got ka ewqa hevalê te, ewqa dostê te. Min got wela nizanim, ez jî nizanim. Weke ku kes nabîne, yanî ê dibînin jî serê xwe wisa naêşênin. Yanî ew zanin kî tevlî me bê kî tevlî me nebê alîkariyê bikê mala hemîka jî ev e û tiştekî em bêjin tune ye. Em xêr û silametiyê ji hemî kesî re dixwazin û em tim û tim hevalê qenciyê ne, em ji bin nîne aliyê xerabiyê ne û Xwedê Teala me tev de biparêzê. Û me tev de jî ji êş, bela, ji neqenca, ji zalima, ji her kesî me biparêzê û muhafaza bike înşallah. Ez vê dibêjim. Ez tim jî vê dibêjim. Hmm. Yanî cem me ne baran e ne tiştek e jî ama nizanim ev sirava çiyayê tê herha li gelek ciha berf hatiye. Belkî jî ji bo wê yekê ev sira cem dîtî. Ewallah. Spas Soran. Sax bin. Xweda emrê we dirêj ke. İnşallah hûn tev de baş bin. Wala nizanim em jî li benda vê civatê dimênin yanî bi rastî sebra min jî nema berî we tê yanî Ez dixwazim ku her kes tevlî bibe, em bi hevdu re biaxivin. Gelek hevalê me yî belkî xwediyê kar in, zemanê wan tune ye. Wextê xwe bidine axaftinê ama îro yanî roja yekşemê her kes li malê ye. Cihê vekirî tune ne nizanim yanî. Ya de jî piskirêkê wa hene li malê karê wa heye çê dibe ew jî. İşte ji bo wê yekê yanî me em me got belkî em hevalekî îro zindî tevlî bernameyê bikin yanî zindî lê belê nizanim min pirsî wekî ku çênabe hinkî zehmet tê. Yanî gelkî pirsgirêka wê dûvdirêj ya gelek zeman jê re divê nizanim bi çi şiklî zehmet e herhal de wekî ku û Çawa yanî hevalê Hisên? Ew heval çawa bû ha? Ê ku ew pirs kirî yan? Hevalê Hisên me digot qey em ê te îro tevlî bikin wekî got çênabe tu xwe xelas kir wela. Zindî me yê hiştibane got te li tembûrê jî ji me re bixê. Erê walla çiqa xweş bû walla. Tu xelas bûyî jê wekî got. Nizanim got zehmet biçikî înternet jî tune ye şey çiya bilgîseyar. Bilgîseyar hebane belkî hinkî çêbûbana. Bilgîseyar jî tune ye. Ê ka binêrin. Em binêrin wextê ku em bixwazin pêşerojê ka em bixwazin tiştine bikin em karin Instagramê de em zindî çê bikin. Yanî dilê min di gelek hevala de heye wisa zindî di Instagramê de ka em ê meyzênin pêşerojê. Em niha ji xwe re halo sohbeta xwe dikin. Hûn bixwazin em karin dev ji sohbetê jî biqerin ema ez elmî me we nizanim sebra min berî we nayê. Çavê min jî dimênê bawer bikin li hêviya vê rojê. Erê. Belkî tu jî ji înternet ewa fêhm yanî tu fêhm dikî ji Youtubê ema Youtube dibê piçikî zehmet e meselen Instagram, Facebook. Instagram bêhtir çêdibe. Dua de rehet e ew. Lê belê di va de dibe piçikî zehmet tê programê wê pir in herhalde nizanim. Û ji xwe bi telefonê jî piçikî wê zehmet ê bilgîseyar tune ye. Înşallah pêşerojê em binêrin wextê ku tiştin dilê we de hebe. Ha tu jî zêde fêm nakî. Ê min ji xwe ji binêz fêm nakim zarok ew pêk têne. Instagrama te tune ye. Ez jî ji te baştir im naxwe hinkî. Hevalê Husên ez ji te baştir im hinkî weke got naxwe. Ê min jî ne min vekirin wela zarok ji min re divekin lê belê ez dikevim ê de yanî. Erê ew rast e. Got çê bibe dikarê Instagramê vekê. Wela nizanim heval Aqtaş. Ez bêm ez ê dev jê berdim jî sebra min bi xwe nema tê. Bi rastî ez li hêviya vê rojê weke ku ez dimênim ku ez yan yan divê hûn telefonê xwe bidin min zaro li we bigerim. Walla rast e sebra min jî nayê bi Xwedê. Min got belkî ji we re zehmet bê nizanim yanî êm înterneta min ji xwe heye li malê yanî înterneta malê ew ji xwe heye. Pirsgirêka me pir ji înternetê nîne carna jî wisa pirsgirêk derdikevin ew jî ew ku derdikeve ew bi timametî yanî ya her kesî wextê ku derkeve timametî derdikeve. Xwedê rast e. Spas dikim heval Beyan Aktaş gelekî spas. Em duh dev tevlî wê zindiyê bûn. Wê bername zindî te dî çend çendekê ji dola dora Bidlîsê wa bûn nizanim ji ku derê bûn. Yanî min got ew em got hûn werine qenala min min got yanî piçikî ji min re zehmet tê. Serçava şevbaş mamoste serçava tu bi xêr hatî qenalê her bijî ji te re mamosta. Em hinkî heval Beyan Aktaş em wisa axivîn. Pîroz tu bi xêr hatî qîzem. Gelekî spas. Çawa yî? Înşallah tu baş bî. Dersê te çawa ne, karê te çawa ye? Înşallah te'ba we bi avê de neçî. Hêviya me Xwedê. Wela zehmet lê belê em jî em wê diayê dikin me em çawa bikin. Em bi hemî herin ji derve, ji derve hemî çênabe Ewropa û Amerîka û Îngîltere û. Tu gelekî spas, gelekî spas dikim mamoste. Tu sax bî. Nizam te axiftina min fehm kir mamoste? Erê înşallah înşallah qîzim înşallah. Înşallah qîza min. Mamosta min gotinên gotin ez bijim te gotinê min fehm kir te ser ê rast e yanî keda te jî emeka te jî gelkî hêja ye ama min henek li te kirin. Yanî wisa min got ber em hinkî ji xwe re bikenin jî min got mamosta xuyayê tu ji qoran e tu ji qorê yî. Erê. Em jî. Rast e. Rast e mamoste. Min got tu pir ser wê diaxivî xuyayê tu jî ji qorê yî? Min henek li te kirin yanî tu zanê ji xwe ku ez erê. Piskirêka me jî nêzî wû re nêzî wû ye. Em çawa bikin yanî? A çîroka we jî pir zehmet. Ne wilo Xwedê ev bihêlê. Erê. Me henekê kirin mamosta. Ez zanim me nizanim. Xwedê emrê te dirêj ke înşallah. Pêşiya te vekirî bê serkeftinê bi ji te re jî dixwazim. Yanî mere çi karibê bikê mere yekê yanî. Tu jî sax bê gelkî sax bê. Malî ava rehmet dê bavê te. Gelek ev qenalê me ê çi dibêjinê de yanî ew jî ê me ne kurdê me yî Anadola Navîn dibêjinê de Anatolî Anatoliya Navîn dibêjinê de yanî wî rixê Qonya we. Ji kurdiya we nizanim me bi xwe kurdiya we baş fehm dikin. Ez wa re dinivîsim bi kurdî gelek tişta jê dibe me fehm nekir dayê. Ez careke dî dinivîsim. Nizanim fehm dikin fehm nakin. Ber ew ji xwe re bifikirin vê ci ber xweşik bixwînin bielimin. Belkî kêmasiya nivîsa min jî hebe hinekî, tu bike û neke nivîsa min jî ne çar di çara de ye lê belê yanî ez heya ez karim ez dibêjim ez şaşiya naximê de bi hemdê xwe wextê çêbibe jî bêhemdî min ya de jî wextê me re dinivîsê. Ew herfê me re nizanim diçin dibine herf nedî nizanim çawa çilo dibe. Di wir de carna xeletî çêdibe yanî ez dimeyzênim jî ama dîse jî çêdibe. Sözlika wê yanî divê sözlika telîfonê de got mesele derdikeve ji wir derdikeve. Rast e. Pirsgirêka me jî hemî ew e, ji xwe di serî de jî ez vê bêjim îro roja zimanê dayikê ye, ez roja zimanê dayikê li her kesî ez pîroz dikim. Înşallah pêşerojê bibe zimanê yanî bikeve resmiyetê de înşallah hêviya me Xwedê rojekî em jî wek her kesî bibin bikin xwediyê mafê xwe. Roja zimanê îro. Xwedê Teala Bike qismetê her kesî her kes bi zimanê xwe biaxive yanî zimanê xwe ji bîr neke. Ez vê dixwazim bêjim. Erê zehmet. Na na nabê fermî jî ema xwezêm wekî dî jî li xwe xwedî derketibane ew jî baş bû. Bawer bike na ew ji xwe em bawer nakin ew çêbibe ema wekî dî jî got em lê xwedî derketibane. Dest fermî jî biqerin. Yanî. Em li xwe dîna derkevine sûncî keskî. Bawer bikin yanî ha halo em va bername çê dikin la ji ber ku em vî zimanî diaxivin kezebê wa diqetihin ji zimanê xwe ditirsihin yanî navekin li me re nahisênin yanî em însan ne wilo ne em însan ne wilo ne ji zimanê xwe ditirsin. Îro kesek nîne çayê jî bidê min. Nizanim qîzik nehate min ve. Bitilî bû nizanim xwe dirêj kiriye. Ya divê ez rabim çaya xwe çêkim. Me îro gelkî vexwar jî belkî ji bo wilo jî nayê çênakê niha. Divê ber bimînê. Erê. Erê, erê wisa ye, wisa ye. Yanî Em ê bêjin çê dibe yanî her însanê me gelek jê ji ha ji ber ku bi kurdî nizanin ji wan re zehmet tê. Dibê çima ûn tirkî çênakin ji ber ku dibê bi tirkî yanî her kes jê fehm dike. Lê belê niha Erê erê heval bê eneqtaş walla. Lê belê niha ez yanî wek min ez tirkî nizanim. Erê ez fehm dikim, ez hemû tiştî fehm dikim. Ez îdare jî dikim. Afiyet be ji we re walla ê min nehat çê nekir nizanim me gelkî vexwar heya vê mexrebê jî me divexwar ez bêm ji bo wê yekê nehat çê nekiriye hê wê çê bike wê kêlîke dî çêkê ji xwe çê nabe bê çayê me beriya niha bi saetekî vexwar ew ji bo wê yekê. Ê walla Selîme Selman tu bi xêr hatî şev baş êvar baş gelekî spas tu bi xêr hatî bernamê tu çawa yî tu rehet î îşallah hûn baş bin zarok baş bin îşallah tev de Xwedê hizûrê bidê we hemûka. Heval Selîme hûn ku derê dirûniştin? Ez bêm belkî te ji min re got jî nizanim nayê bîra min hinkî. Hevala Bêrîtan zû di dengê wê nayê. Îro min got ez ê jêr mesajkî binivîsim jî. Walla em baş in qîzem tu sax bê ez jî tême rûyê te û zarokê te gelekî spas. Ha Fînlandya ez xwe ji bîr dikim Fînlandya. Hevala Bêrîtan ez bi qey Bêrîtan jî ji Fînlandya ye. Bêrîtan ne tu yî ne wilo heval Selîma. Heval Bêrîtan jî ez bi qey min got qey got Fînlandiya ma. Min got belkî navê xwe hinek jê navê xwe diguherin hinkî di Tu bi qehwê dest pê dikî. Ê bi Xwedê sibehê ve du cara em qehwê divixwin, em çayê, em ji xwe nayê gotin ku me çayê vexwariye. Lê belê dîsa jî niha sohbet bê çayê wa nexweş e. Lê êwe ûn divixwin ûn çi vixwin efiyet bê ji we re. Miheqeq ji xwe çayê li ber we ye, çayê qehwe. Erê. Ê hevaleke me îdî rast e er ew me fehm kir. Hevaleke me îdî jî Bêrîtan. Erê. Min got belkî tu navê xwe yanî te dikwe ew jî Fînlandiya ez bê qey ku ez dironim ez ne şaş bim. Belkî min xwe şaş jî kiribe nizanim. Ev çiqas e ev di heftînê tevlî me nabê nizanim îşallah piskirêka wê tune bê. Wekî dî xem nake yanî piskirêk tune ye. Ya ez dibêjim ku îşallah tiştkî wê tune bê nexwe mesela gelek cara tevlî me dibû. Ez xwe lê dimeyzêm ez ê belkî mesajê we werim xwezim jî hûn dîtibene. Îşallah rojkê em hemû hevdu bibînin. Bi çi hawî bê yanî. Ya de rojekî em meyzênin wextê ku em bernamekî di bernamê di Ha. Newlo. Telefona min jî nizam. Ê rast e. Ê ne bajarê mezin in. Rast e. Bajarê mezin in yanî ji xwe her kes kesek kesekî yanî her kes tu nikarî her kesî nas bikî. Tu nikarî her kesî nas bikî heval Selîma. Înternet zeyîf e, min got zê di vê telefonê de li ew ka meyzênim weke ku çênabe. Gozi şîrove li vir meyzênim carna şîrove tên were. Asistana min nizanim roja gulmalê dimênê Di teebê hinkî kar wa dikê. Di teebê hinkî kar wa dikê. Wê çima? Kar dikê. Sax bê gelekî spas. Sax bê. Sax bê mamosta. Erê gelek dibêjin dibe zimanê te. Sax bê Çetîn. Bi xêr hatî. Ez baş im. Spas. Şev baş. Gelekî spas. Çawa ne hevalê Çetîn? Baş? İnşallah hûn baş bin. Selocan çawa ye? Em bêriyê dikin ku hûn wî nebînin bi Xwedê. Xwedê emrî dirêj ke inşallah. Sax be Sora. Spas. Nalo. Got çê bû bene? Hevalê Çetîn got çê bû bene me yê tu telefona te girê da bene tê ji me re tê ji me re stran gotibene. Ma ez nikarim wilo dayê min strana bêjim. Yanî ew heziriya min tune ye. Em xwe ji bîr kirine ji ber ku min stranê xwe hemû ji bîr kirine. Çû moda me çû hevalê Çetîn. Îşallah Selo can baş bê. Çavî maç dikim Xwedê emrî dirêj ke îşallah. Wala ku mîna bînin em bêriyê dikin di serê çend roja di tavêjiyê de Xwedê emrî dirêj ke îşallah. Ê min ji xwe ez ji zaroka hez dikim û şêrîne jî Xwedê wî bihêlê. Xwedê wî mihafeze bike îşallah biparêzê. Sax be spas Xalê Çetîn. Verê Çetîn te dî şevê dî çend heb di de di zindî de bûn bername te de. Yanî min çi ji wan re got? Aslında min ev gotin, min got hek hûn bi kurdî fehm dikin, ji ber ku min bi kurdî dinivîsî. Min got hûn ê ku bi kurdî fehm dike, hanî ji ber ku wê xwêne wê ew ê fehm bike. Yanî ê ku bi kurdî zanin. Êdî belkî fehm nekin, ê tirk fehm nekin bi wî zimanê me nivîsê. Min got ê ku hûn fehm dikin ji min re yanî ez dixwazim ku hûn werine qenala min û ji min re wê rehettir ê wextê ku hûn hatin we şîrovekek kir, yorumek we kir ez jî ez ê wî çaxê ê me qenala we û alîkariyê jî kim û bi Xwedê ew yekî ew yorumekî bikin ez sê yoruma dikim. We di heyatê de jî bildirmê we jî hemû ji min re tên Ez hemen eynî kêlîkê ku telefona min destê min de bê ez yorumê xwe dikim. Ez kevin jî nakim yanî ez ji her kesî re jî wilo ma. Ez dibêm guneha ew jî te'be xwe dibînin. Ama way gelek ji wa ez dikim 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 çend qenalê me yê kurdî hene. Yek li li Almanya ne ez ne şaş bim her du cih jî. Êvar baş Henim Dax tu bi xêr hatî gelekî spas. Sax bê. Ji te re jî êvar baş. Gelekî spas. Malî ava. Tu bi xêr hatî qenala min. Gelekî spas. Gelekî spas dikim. Melî eva. Hûn xweş dikin. Hûn jî qenalê xweş dikin û erê emeka me jî tê de heye. Hêvî yanî em jî wê dixwazin. Em jî wê dixwazin ku xweş bibe, bi dilê we bê. Em ê çiqa ûn yoruma bikin hîn bêhtir keyfa me tê, bêhtir kêfxweş bin, çiqa ûn lê binêrin bêhtir kêfxweş bin. Di kelîme jî ûn bêjin bêhtir keyfa me tê. Yanî qisûr jî hebin ûn wa qisûra jî ez dixwazim carê ûn bêjin dîsa wê keyfa min ê yanî ez qet ew ne yanî ez nabêjim wela. Çima we wilo kiriye wilo kiriye yanî tiştekî ne ser rê bê ya de xeletî tê de hebe jî ez dixwazim ku hûn wê jî carê bêjin. He ser serê me ser çavê me xanim da. Erê te duh pêrekî te got te got gelekî spas malî ava. Spas dikim. Mala wisa carî ev e. Ez we himêz dikim, ez we maç dikim, we û zarokê we tev de Xwedê Teala we biparêze înşellah. Xwîşkê te jî li Ewropa dimênin yan Sêbînê heval Selîme? Ew mesele xwe negot hevalê çetê nizane te tê deyî ne te derketî. Yanî min ji wan re wisa got min got hûn bibînin hûn bi kurdî ê ku fam dikê werine qenala me ez jî ez ê êm qenala we yan ez ê arîka ji xwe ez jî ez ê êm qenala we bim abone. Deng ji wan nederket. Yanî wisa got bi kurdî bi wan re diaxive jî wek ku qîmet nadine me re ka tirsihin derdê we çi ye nizanim yanî. Ew zanin ji xwe re ez wayê wisa hîç ji xwe re nakime derd wela. Em ez dixwazim ku wisa li bernameyê hem tê me tê çi bikê ew ji bo alîkariyê ye tê bi min re kê ez jî zê bi te re kim. Ez nabêm li qenala min binêre yanî tim keyfa te gelkî jê re werê binêre ama binêre yanî. Niha tu çiqas bibê abone jî Tu li qenalê nenêrê, tu neecibênê, tu yoruma nekê. Abone erê abonetî jî ferz e. Lê belê ev ê dî jî pê re ferz in. Ez dixwazim wisa ku hinek bibin abone jî. Ha serçava. Ez jî zê bim erîkar bi wa re başqa tiştkî dî nîne. Deng ji wan nehat, ew zanin ji xwe re. Li Îzmîrê, baş e. Hevalê me li Îzmîrê pir in ê ku qenalê guhdar dikin û Kurdê me pir in li Îzmîrê. Qîza min jî, du qîzê min jî li wir dixwînin. Li Îzmîrê, yek li Îzmîrê yek li Balikesîre. Îzmîr dibêjin dibê xweş e wela. Bi xêr pêşerojê we ez ji ber vê nexweşiyê newêrim. Qîza min ya piçûçik li wê derê dixwîne dibê ji bo vê nexweşiyê ez newêrim herim balê yanî min dixwest ku ez herime balê ez newêrim niha. A rast e wela wisa dibêjin dibê pir xweş e. Û li ku dehmê dirûnin heval xanim dax. Qîza min li hêda torbelî dirûnê. Nûwersîta wê li wê derê ye ew jî li wir dirûnê. Hem dişixulê hem yanî dest bi nûwersîta xwe kiriye ew jî ew jî ji dûratî ve yanî. Ji xwe naçinê de, naçine zanîngehê, diçin wisa ji dûratî ve yanî bi înternetê wa dersê wa didine wan. Odeva wa didin wan, dersê wa didin, ew jî dûr de dikevine sinavê wa de. Bijin bê xweş e wela Îzmîr. Ez wê salê hatim beriya mewzûniyeta qîza xwe ez hatim. Beriya sê sala ez hatim Balîkesîr. Balîkesîr em geriyan li wa diran. Ha Qonaq. Çîmentepe. Erê erê. Ez bêm eyn qîza mûr jî nas dikî hevalke wê li wir e diçê balê. Hum. Miletê me exlebe li hemû semta hene. Qonax. Rast e. Oo. Hevalê Qoran navê te ez bi qey Qoran tê gotin. Hevalê Qoran walla tu ji dever ke têr diştexilî. Erê erê walla Mêrdîn hela Nisêbîn ji hemû dera xweştir e. Erê. Hewa wê jî dibêjin dibê wek ya. A rast e. Erê walla. Erê walla, walla rast e. Dibên dibê hewa wê xweş e, dibê hewa wê wek ya aliyê Mêrdînê wa ye. Ê em ê bê Memocan mamoste, Memocan rehettir e. Ya de Memo, em ê bê Memo. Ez ê me zê bê mamosta çêtir e, mamosta rehettir e ji min re. Mamosta ji hemû tiştê rehettir e. Mamosta Memo em ê bêjin. Erê. Pêşî bi goqê korona ye. Mamoste wek e walla çêtir e. Çêtir e jî rast e. Bere mamoste. Na na walla min nizanîbû ku Îzmîr wisa xweş e. Ku min zanîbana Wê tarîxa ku em ji Nisêbînê derketin, tevî em beriya niha bi pênc sala derketin, hingî min ê berê xwe dabane Îzmîrê. Wa keça min Nîsan li Nisêbîna rengîn e. Hozan keça min Nîsan li Nisêbîna rengîn dimênê. Erê wallah. Me emrê xwe hemû di Nisêbînê de derbas kir û talî jî me dev jê berda. Xwedê mezin e. Îzmîr çi bû navê? Îzmîr bêhtir miletê me li Qedîfe qela ez vê qey digotim. Qela li wir diman. Piştre ew ew semt ez dibêjim cihkî kevne tarîxî ye weke ku cihê kevne ew cih weke ku Xanî manî ji wan standin zam çi kirin ku wê wê xera kin. Milet belabûye ji xwe li hemû dera heye yanî bi rastî tu niha li ku derê dinêrê tu dibê xeyrî kurda pê der vê derê tune ye. Ew jî eynî bû şiklî yanî li her derî tu diçê ku derê tu dibê ew in di vir de ne. Xwedê ya zêdeke îşallah. Çawa yanî çik çûk dike? Ha erê. Walla xebera te ya. Erê. Na na em ê bê mamosta yanî mamosta Memocan ya de jî mamosta em êm ez ê bêjim. Ez wisa elimîm. Ew çara wê heye. Ne mirin e, çara wê hemû tiştî heye xeyrî mirinê pê de. Ew. Ê wela Hekîm tu bi xêr hatî, silav ji te re jî, spas, têm çavê zarokê te, tu sax bî. Civata we xweş e wekî ku ji Nisêbîna rengîn. Çawa jî li ber we ye. Erê. Maşallah. Berden dest. Hmm. Şev baş, şev baş. Tu sax bî Hozan. Şev baş. Ew mamosta ew civata we xweş e ne wilo? Serkeftin ji we û civata we re Xwedê Teala we biparêze înşallah. Silavê me ji vir heyîye bi Nisêbîna Rengîn. Gelekî spas. Tu sax bê. Gelekî spas pîroz. Sax bê. Fîdan li ku pêj nayê nayê. Gelekî spas xîza. Malî ava. Silav heta bi Îzmîrê. Hemî dera silavê me hene. Dewletê biyanî li Tirkî li hemû derê, li Mezopotamyayê li hemû dera. Li ku derê kî li me binêrê silavê me li we hene. Belkî civata wî nema kare li civatê bimêne. Civata wî xelas. Oxir bê jê re. Baş e qîzem ser çava pîroz. Ez jî têm çavê we, serkeftinê ji we re dixwazim. Bimênin di xweşiyê de, malî ava. Silav û rêzê min li we, li dayika we, li malbatê teva, ji vir heya bi Îzmîrê. Înşallah qîzam Xwedê rehetiyê bidê we jî malî ava gelekî spas. Silav û rêzê me ji we re jî heya bi Îzmîrê. Ez têm çavê we. Ew carê mamoste carê carê zemanê berê wisa dikirin niha nema nava xera dikin. Niha nava ez nabînim wisa ku xera dikin. Yanî ew ew jî gelenekeke me ye bi rastî. Wextê ku wisa zarokê me hîn piçûçik in yanî em keyfa xwe ji wan re tênin. Em navê ya dixin şiklî şiklkî dî yanî. Ew jî wekî wekî ku em zehf ji we hes dikin yanî. Wekî ku em wa piçûçik dikin. Wek tenha gotî dibê navê te te hingî kêlîka di ji mir got te got navê min Orhan e ez bê qey. Ez bê qey te wisa got. Ne te got Memet. Dibêjin Memoca. Yanî ew wisa ew a Mehmet te got qey Orhan. Te got navê Memedê dibêjine me Memo can. Îşte vêce hinek jê meselen em ê bêjin weke ku wisa piçûçik dikin dibê Memo. Yanî vayê hîn şêrîntir dikin. Yanî ew malbat wisa dike. Di serî de ya di heval ew nor yanî xem nake ew jî. Ema berê Hisên be ne Heso, Evdirehman be ne Evdo. Evdilselam be ne Silo, ji te re bêjim Evdilhelîm be ne Evdo digotin. Yanî wisa hemî tişt kin kin lê dixistin û nav xera dikin. Ama ew jî gelenekeke me ye bi rastî. Em nikarin wan ji nav xwe rakin lê belê ew hêdî hêdî rabûye yanî kes nema bû şiklî nava xera dike. Niha jî hinkî ew jî em em bi xwe jî em hemî jî bûyî rengî bûn. Zarokên me wext gava biçûçik bûn me wisa wek ku şîranî yanî me navê ya dikirine Tiştkî dî meselen ez ê bêjim a me yanî bêrîvan me digo bêrî, bêrî ke halo bike, halo bike bêrîvan, bêrîtan eynî şekil, ka bêrî qîza min halo ke halo yanî wisa mere şêrîn dike wa bû şikilî. Wisa navê ya jî dimênê. Yanî ev gelenekê me yê kurdan a ew. Em çawa bikin? Xwezî tiştê baş me ba ne berê ê ne baş ew rabû ba ne ji nav me. Tiştê gelekî baş me ba ne di nav me de. Bi rastî gelek tiştê me yê xweş hene ê berê. Yanî ku ew me ba ne di nav me de ew gelekî baş bû ji me re. Hinkî ji wan ditirsim ez bêm ku ew gelenekê me ji nav me re bin hinkî yanî di serî de me tim digot ya me digo gerek em hinkî zaroka rê li ber wa teng nekin em rê li ber wa negirin em wa Hanî dibêjin bi yanî ev textor bi xwe jî bi bijîşk bi xwe jî wisa dibêjin. Dibê wa rehet bihêlin. Ji wa re nebêjin halo bikin ya halo nekin. Wa zarokan rehet bihêlin. Ema bi Xwedê ne rast e. Yanî tê zaroka çawa zaroka ku wisa nûka di salî sê salî tê çawa wê zarokê rehet bihêlî yanî çi bikê tu pêşiya wê negirê. Wê di wî hundir wî de. Yanî wê dûy hindirûyî de we qefraxa xerakê, wê li bin guhê hevdû xwe, qedeha şikênê, wê virdekê, wê wirdekê, wê cama şikênê, wî çaxî bi hundirû kevê çi bixwaze, wê çi yanî çawa tê zaroka meselen hêlê bi halê wa ti. Yanî gerek wek zemanê me yê berê hinkî çavê dayik û bava li ser zarokê we hebê heya mezin jî bibin. Yanî heya mezin jî bibin tim û tim we hişyar bikê ti riyê baş bidê pêşiya we. Baş e Çetîn hevalê Çetîn. Sax bê malî ava oxir bê ji te re niha. Gelekî spas. Xweda emrê te û Selo can dirêj ke îşallah. Yanî gava ku tu îro tu bi nebû şiklî temam tê heq dê zaroka xwe yan tê pêşiyayê vekirî hêlê ama bi zanebûnî tê dibire hem terbiyayê jî diyê de tê hem Gotinê baş kîjan tê wadê pêşiya we, tê tim şîreta li we bike, tê tim gotinê xweş jî bide pêşiya we. Ew zarok ji ber ku mamosta îro di hundir û de mamostayê zarok e dayik û bav e. Got ê baş e kekê Çetîn. Sax bê spas. Min ser wa zaroka gote te yanî min got min ji wan re got min got werin qenala min nehatin. Erê. Ew zanin ji xwe re yanî werin ew gavkî bavêjin ez dih gava tavêjim. Ew ji xwe re zanin dixwazin ber werin dixwazin ber newin. Ê min xaya min qenala min nego yanî ez ez bêm bere ez bifirim herim ezmana anî den ez ji youtubê pere. bi dest bixwim halo bikim na. Bi Xwedê xaya min ne ew ne ew a. Hê jî ne ew a. Qet jî. Xaya min ku bi vî zimanê xwe û gelenekê xwe û tiştekî tiştê baş ez bikim û xwarinê xwe berê ez bihêlim ku bimênin rojekî ev însanê me hemî ev dayîmen jî ez dibêjim ev însanê me ji dinyayê em hemî herin ev tişt wê mênê ji zarokê me re ew jî kevê nav Gelek tiştê me de nav pela gelek wekî gelek tişta wê kevê nav de. Em em dixwazin ku bimênê sal di rojevê de bi adetê me, xwarinê me, ev zehmetê ku miletê me, însanê me berê didîtin çawa dirûm çilo bû. Bimênê yanî ji bo vê yekê hinkî ez Nexwe qet xaya me ez zanim ku ez ti pera ji youtuba nadirxim lê belê ez vê dixwazim ku qenala min destek were dayîn ku ez jî pê kêfxweş bibim serê min jî bilind bê ez bêm ev zimanê min wisa bi qîmet e ev bername em ez çê dikim wilqasî bi qîmet e li cem gelê min li cem însanê min bi qîmetê vê ked û emekê zanibin. Urf û adetê xwe winda nekin, vexwarinê xwe hinkî bihêlin di rojevê de. Tiştê me ne wina winda kirin. Em nemênin li hêviya tost û va tiştê hazirî di pakêta de û ji markêta ku tê kiryarî. Yanî ê min xaya min ev e ji bo vê yekê ye. Tabî kî ez dixwazim ku qenala min xurt bibe û were sêrkirin yanî guhdarkirin. Serê min jî bilind dibe, ew hinkî ew ku bi mir çêdibe, hêrs bi mir çêdibe. Gava ku şîrove werine kirin, werine meyzandin, hinkî pişta min jî qewîn dibe, hêrsa min jî çêdibe. Ez bêhtir kêfxweş dibim. Ez vê dixwazim yanî. Ji bona vê yekê ez dibêjim, ez dibêm Ez dixwazim ku gelkî lê werên meyzandin. Mala we ava ê ku binêrê jî û şîrova jî bikê û ê ku nekê jî mala we ava û hûn her hebin ma zê bê çi yanî mê ne dixweşiyê de. Ha. Ê walla Soran gelekî spas ji bo ne em xweş yanî ne ji bo tişkî min got bimên ne di xweşiyê de wisa yanî ez xelas nakim niha. Me mesele ser zaroka em hinkî diaxivîn. Yanî hinkî divê çavê me re zarokê me re bê, me re di serî de di malê de hem wa bi terbiye rakê, hem wa paqij rakê, wa zana rakê, riyê baş kîjan in me re bidê pêşiya zarokê xwe. Îro di dinyayê de Kesek nabê weke dê û bav xêrxwazê zarokê xwe yanî di heyatê de jî kesek nabê xêrxwazê zarokê me re bi qasî dê dayik û bav e. Yanî divê ew zarok û ew bi dayik û bavê xwe ve jî girêdayî bin, bêhtir jî bi dayikê ji ber ku tim dayik di malê de bi zarokê ve mijûl dibe. Bêhtir bi dayikê ve tê girêdan, bav dayîmen tim ji derve ye. Ez vê dibêjim yanî em guhê xwe ser zarokê xwe qet qet em xwe sersar nekin, em guhê me ser zarokê me bê. Îro zeman gelkî zemanekî zehmet e. Erê heval Eqtaş te jî te min yo ewkê te xwendin min şîrovê te şîrovê te min xwendin min didîtin yanî. Ê ne îşte hem ew ji xwe hela ez navê we nabêjim ji xwe ew milet ji binî barabat e yanî ew. Zarok tim divê li dayik û bavê xwe bihsênin, gotinê dayik û bavê xwe bikin. Dayik û bavê zaroka qet ne dijminê wa ye, xêra wa tim dixwaze. Tim mere dixwaze zaroka mere ji mere çêtir bê, ji mere xweşiktir bê, ji mere jêhatîtir bê, ji mere biaqiltir bê, ji mere kêrhatîtir bê. Yanî mere tim vê ji zaroka xwe dixwaze. Mere dixwaze ji mere xweşiktir bê, yanî tim zaroka mere li pêş bê. Hinkî Yanî dibêjin dibe zaroka rehet rast e mere zaroka rehet hêlê niha yek jî ez meselen ez her firsetê didim zarokê xwe ama ez dibêjim wan jîr bin, zane bin, bi namûs bin, bi şeref bin, jêhatî bin û çi bikin bikin ji heqê xwe werine der. Em her firsetê dine wa ama rêya ne baş heta û nikarin xwe dûr bixin, xwe ji vê rê dûr bixin, vê halo bikin, vê halo bikin, em rê şanî zarokê xwe dikin yanî. Gerek jî wisa bê. Ez tim vê dibêjim, zemanê berê jî hê jî zarokên me yê mezin in jî bawer bikin ez hê li cem min in Ê gul cem min. Ez hîn jî bi çavê zaroktî, dayik û bav tim bi çavê zaroktiya biçûçik li zarê xwe dinêrê yanî wisa wa delalî dike wa dinêrê wisa qîmetê didê wa hemî tiştî ji wa re dixwaze. Dayik jî tim wisa ye, dayik û bav. Îşala Xwedê Teala zarokê her kesî baş, bi aqil, di xebera dayik û bavê xwe de bin, wê ne poşman bin û serkeftî bin îşala zarokê her kesî ê me jî, em jî tebe. Wa Xwedê Teala wa jî muhafaza bike, zeman gelkî nexweş bûye bi rastî. Divê mere ji her hawî ve li ser zarokê xwe bisekinê. Her hawî. Yanî aniha me re nikarê hemû tiştî bêjê. Ama gerek ji her hawî ve me re ser zarokê xwe bisekinê. Ji ber ku leystik pir in, nebaşî pir e, xerabî pir e. Yanî Xwedê Teala me tev de biparêzê. Wisa. Tişkî em bêjin ez nizanim pirsê we hebin dîse jî pirsa ji me bikin. Ez ê kêfxweş bim. Pirsê we hebin bikin. Êwallah Hisên, gelekî spas. Tu li wir î? Dengê te nedihat em got belkî tu çûyî te vê niqlê jî xwe xelas kir. Zîlan, Merheba. Gelekî spas, tu bi xêr hatî. Gelekî spas, tu bi xêr hatî. Çawa ne îşallah hûn baş bin. Teme çavê we. Husên got qey tu çûyî hevalê Husên. Dengê te nedihat, tu vî qasî te dihsen? Erê walla. Erê walla. Yanî ev dua ji me hemî kara Îşallah Xwedê qebûl bike. Kerem ke hevalê Hisên. Kerem ke. İnşallah ez karibim bersiva te bidim. Hinkî carna têlê serên piçkî disekinin yanî ne wek berê. Dîsa elhamdulillah ez baş im baş im ama kerem ke. Benda te me. Weke dayika Kurd nirxê me herî pîroz çi ye? Nirxê min ê herî pîroz ku her kes Eşifse. Her nirxê min ê pîroz di dinyayê de deqekî hevalê ez dixwînim. Eynî fikra min jî ate ye. Nirxê herî pîroz di dinyayê de însan wek em dibêjin ya em dibê zemanê berê însan bi eslê xwe tê naskirin. Bi eslê xwe tê naskirin. Pêşî di serî de em nikarin wisa derdê xwe pir vekin bi dilê safî yanî Ama wilo hinkî ez ê jê bêjim pêşî di serî de gava mere li xwedî nederkevê, li xwe xwedî nederkevê mere tune ye. Ev vê gerek em baş zanibin. Em pêşî li zimanê xwe xwedî nederkevin em tune ne. Îro her keskî bi zimanê xwe tê naskirin. Wella we billa we tilla ez li gelek ciha derdikevim em ê bêjin nava kolana ya da em dibêjin sûk çarçî nizanim çi em digerihin. Wella we billa enema vî miletî ji hevdu nas dikim kî kî ye kî çi ye. Na qet qet ev 5 salê min e 5 salê min e ez hatime vê derê. El vê derê me. Ez cara yekem ez gihame însanekî, şexsekî 45 salî wa bû, wisa zarokekî 10-12 salî bû destê wî de bû. Dilê min dişewite ku ez niha va tişta dibêjim. Destê wî de bû me meyzan ku ew bav bi lawikê xwe re bi kurdî diaxive û lawik jî bi bavê xwe re bi kurdî diaxive wisa. Dilê min wisa vebû, min got ev cara yekem e ez bi vî rengî dibînim. Wisa dilê min fereh bû. Ama ez ne kêfxweş bûm. Yanî tu pênc sala li deverkî bimînî, tu şexsekî bibînî. Û wisa jî beriya niha bi neh deh roja jî me perdene xwe çêkirin, ew jî me li cem yekî ew jî welatî bû. Em wilo pir bi nav nakin. Dîsa jî lawikî biçûçik bi xwe re anîbûn. Ew lawikê biçûçik jî gava bi kurdî axivê ez gelekî kêfxweş bûm. Carekî jî min dîsa ji qesab min goşt xweste malê. Min telefon vekir ew jî hat lawikekî 10-12 salî bû. Wisa el perê hûr geriham min qert bir min got layê min te mekîne neaniye got na ha min got wî ez bi kurdî axivîm min got wî bi Quran belkî mekîne neaniye û pere jî neqît bi me re belkî nederkevin. Min dî got xaltîkê wele min neaniye kurdî. Dîsa wisa weke ku Xwedê ez dame dinyayê nûka yanî sê heb çar heb. Ez wisa li qey va însan ez giham va însan e. Yanî ne ne şerm e ji bo min. Ne şermeke mezin e. Belê wela şermeke mezin e. Wisa ez diçim pazarê ez pir naçim ji ber vê nexweşiyê we. Berê ez diçûm ez niha naçim. Ew jî ez dibim tiştê bi dilê min belkî û neênin ji bo wê yekê ez diçim. Ez pêşî bi zimanê xwe diaxivim. Min meyzan fehm kir, pazara xwe ez dikim. Meyzan fehm nekir, xwe gêjo mêjo kir, ez nûka diqulibînim. Wekî dî ew jî ez îdare dikim. Ji xwe ji ber ku ez pir nizanim ez wisa îdare dikim yanî ji min fehm dike. Ama ez nêrim hemî ê me ne. Rojkî ez li yekî bûm ez axiftim min dî pê re diaxivim ez wisa tişta dikirim mêzand jinek hat wê jî tiştin kirîn ew ji min biçûktir bû di emir de wisa weke ku 40 salî wa bû. Min dî ew ew jî bi lawikê xwediyê ku ku fêkî û ew difirot pê re bi kurdî axivî. Dît ku ez pê re diaxivim min dî wê jî dîsê kelîme bi kurdî axivî. Min dî kurik lawik can bû hîn 23 salî çar sal min dî wisa hevala jin meyzand ku abla ku ne oldu? Ku abla ev çend salê tê tu li vê derê tu tê vê pazarê li min dikê ku min nizanîbû tu kurd î. Tu bi kurdî neaxivîye hê. Ema ku ev dayik axivtî nûka tu pê re tu bi kurdî axivî. Ku na ku ez erê ez kurd im. Ê ku tu nediaxivî. Bine. Yanî tu çê tu we nas nakî. Ya ne hewcê ez dûv dirêj jî bikim. Ê min Nirxê bi qîmet li cem me ev e ku tu xwe winda nekî, tu ne wê windakirin. Geleneka te, urf û adetê te, însanetiya te di serî de zaten ziman û wekî dî jî hemî tişt ne wê windakirin. Misafirperwertiya te, qedr û qîmetê te, wî zimanê te yê xweş, ne wê urf û adetê xwe li gorî xwe zarokê xwe tu gerek nake tu wisa. Rast e em jî medeniyetê dixwazin, em dixwazin ku însanê me jî kî çi bixwaze karê hemû tiştî bike. Ema bawer bike tu niha li ê me dimêzine tu ê me û ê Ewropa ji hevdû nas nake tu ê me. Yanî hinkî gerek piçikê me ser xwe bisekine ne wisa jî. He rast e heqê me û însanetî û hemû tiştî heye ema ne bûyî rengê Fehş. Ne bû rengê nexweşik. Hinkî gerek mere em dibêjin ya zemanê berê digot filan kesî hel eslê xwe nameyzêne. Heqeten bê henek jî gerek em hinkî eslê xwe meyzêne. Erê em çiqa dibê zeman pêş dikevê em jî gerek weke her kesî xwediyê hemî tiştî bin. Ev rast e. Ama bi usûl. Tişta bi usûl. Weke gotineke erebî heye dibê leyse cemalu bi eswabin tuzeyyinuna ev soz jî hîn bi zaroktî hîn ez diçûm sefeyekî didu ev soz di bîra min de ye di serê min de ye heta roja îro min ji bîr nekiriye. Dibê leyse cemalu bi eswabin tuzeyyinuna innema cemalu cemalul ilmi wel edebi. Dibê xweşikbûna însana ne di cila û zeynandinê tu xwe derman bikî, tu cila li xwe bikî tu pê xweşik dibê, na. Xweşikbûna însan di ilm û edebê de ye. Bi rastî jî ev sozê me yî berê hemî jî rast in. Hemû jî di cihê xwe de ne. Ez pir xemgîn im. Pir. İnşallah min bersiva te dabê. Em nabe yanî em jî xwedî hemû tiştî em dixwazin em bibin xwedî ciwanê me tu bikê û nekê ne wek zemanê Yanî em em nabêjin lehînî hûn jî bimênin di cehiltiyê de ya de falan. Ev ne cehiltî ye yanî cehiltî ne di tişta de ye. Lê bere hûn jî di hemû tiştê xwe de mîjiyê xwe bişuxilînin hûn çi karibin bikin bikin. Yanî xwe pêş bixin ji hemû aliya ve jî. Ama hinkî li xwe jî meyzênin. Yanî es eslê xwe û geleneka xwe meyzênin yanî li xwe xwedî derkevin. Gelekî spas, gelekî spas. Ez tim dibêjim vê gotina got eniha gotiye ez tim dibêjim. Gelekî spas. Ez vê gotinê ne ji bo tiştkî jî hevalê Husên ez dibêjim, yanî ne ku ez wesfê xwe didim ya da ez ez dibêm ez halo jê hatîm û filan ne ez ne ji bo wê yekê jî dibêjim ez ma ez vê dibêjim ez dibêm ku her kesî xwe êşandibane ez dibêm belkî em ne di vî halî de bane ne bi vî şikilî bane. Ji bo we jî spas malî ava go û ez guhdar kirim. Keçam te îro em em bê çayê hişt. Tiştekî li xwe ke were. Were sobê pêxe te ser bê. Hı? Gelekî spas Sever Hüsên. Gelekî spas. Pêxe sobê keçem te ser. Min hegil hête li cem hevalê xwe jî dikirim got wela nehat çay ji min çênekir. Xew ve çûye razihaye nizanim çi kir. Bibe nêzîkî xwe sobê tu ji xew rabûye belkî te ser be. Belê kerem kin pirsê we hebin, daxwazîne we hebin. Kerem ke. Kemer kerem ke hevalê se. Ê baş e. Mamoste ser sera ser çava tu sax bî. İnşallah şazam jî xelas nebî. Wela min ya xwe dagirtiye. Gelekî spas mamoste. Xem nake nana malî ava. Gelekî spas mamosta. Sax bê. Oxir bê malî ava. Xwedê zaroka bihêle. Ew dû xew kir. Qetremîzekî bê, ez bi qîdûr bê. Babê te dam dike. Hew ew ew nen ewa nêzîkî te ne ewa. Belê wela li wir bû. Kerem ke hevalê Hesen. Heval beyan Axtaş tu çûyî sebran berî weke te gotî şevê dî te digot sebra te berî min nayê min got erê wala. Yayê di hevalê Husên min fehm nekir. He. Belê. Belê hevalê. Belê. E ew in ev tiştê gote gotin hemî me gotin. Nerîna min de bawerî ê min bi xwe ez bêm bawerî ji berê de wisa ye. Ama hinkî va salê talî wextekî hinkî çêbû. Va salê talî niha. Dîsa bi çav min re ê baş e heval beyan axtarî. Bi çav min re va salê niha talî hinkî ew jî nema. Kêm bûye. Cil û belgeza ji xwe ew ji berê de cil û belge çûna. Yanî mana ew mana hinkî ama ew jî ne bi dilê me. Ne têrî me nake ew jî yanî. Urf û adet Urf û adet li gelek cihê me urf û adetê me hê ew jî nîvî bi nîvî bûne. Hinkî tiştên me ji xwe danîne yanî urf û adet jî hinkî çûne lê bawer bikin ev însanê mezin heya ku hene ew urf û adet hinkî hene. Ev ziman jî urf û adet jî ew ê bimînin hinkî heya ev însanê mezin hene. Em ev însanê mezin ku çûn hinkî behweriya min diçê. Ew ez ne behwer im ku ev tişt bimênin. Di nirîna min de nirîna min de ji xwe ê min ez dibêm yanî dilê min bi temametî ji bo ziman ser bûye. Yanî wisa devereke wek ez ê bêjim devereke weke Cizîrê, devereke wek Nisêbînê, wek Amedê, wek yanî Mêrdînê, Babolgê me yî, wek Kerboran, wek hemû deran. Ew bi tirkî ji xwe ew ew tim bi zimanê xwe diaxivin. Îro tu dinêrî ew ew ji Stenbolê xerabtir bûne. Ew bi xwe behweriya min hîç ji binî jî nemaye. Hinkî urf û adet li cih nemaye. Urf û adet li cih nemaye. Wekî dî Yanî cih ne ew jî. Ew jî bi xêra ve însanê me yî mezin. Ev ziman jî eynî niha bi xêra we însanê me yî mezin. Lê belê ku ev însan herin. Ew behweriya min wê çi? Ê her bijî ji te re. Ê wela cihê te. Cihê te, cihê şêr û mêra ye. Lê belê Xwedê ew miletê wilo pir bi dilê min diwa ciha de hene yanî ji xwe tu bi kêm nekê hene ama hinek li der û dorê me hene ew em hêviya tiştekî ji wan nakin yanî. İnşallah çêbibe, inşallah çêbibe. Cih bi xwe cihê şeref û namûsê ye, cihê xîretê ye ama Ji xwe di her cihî de ew însan hene. Lê belê pir ew heye. Na ne yanî me tu dibêj cehilbûn niye. Na me ez dibêjim zanin xwe wisa dikin. Ne ji cehilbûniyê jî. Qîma xwe wisa pê têne. Ew jî heye. Ew jî heye. Ew jî heye. Lê belê ê Ê girêdayî bi îslamiyetê bi girêdayî behweriya wa wisa bi rastî jî wisa bi wê hatiye ama. Xwedê bikim hema ya heqîqî yanî ya bi rastî bikin. Bûyê lê belê em nexwazin em bikevine nava tişta de. Em naxwazin em bikevin nava tişta de ji ber ku pêş serî de di pêşî serî de di dînê îslamê de pêşî zilmî û neheqî tune ye. Pêşî zilmî neheqî tune ye dev ji hemû tiştê dî biqir. Gava ku tu çav li wa tişta bikî û tu bihsênî tu jî dibî eynî şîrîkê wî gunehî. Tu jî dibêjî dev ji hemû tiştî biqere. Tu neheqiyê bibînî, tu midehele nekî, tu dibê şîrkê wî zilmî cîranê te zilmiyê li pîreka xwe bike, tu neçê midehele nekî, tu dibê şirîkê wî zilamê cîranê xwe û wê zilmê. Cîranê te li bixin, tu neheqî li cîranê dî bibê, tu neçê ser wî cîranî, tu nebêjî, tu nebê wela tu neheqiyê cîranê min, tu neheqiyê li vî cîranê xwe dikî. Tu dibê şirîkê wî tu bibînî û tu deynekî. Yanî di malê de jî eynî şekil. Ev di serî de ev tiştê rehet. Dev ji hemû tiştê dî biqeridî çi. Însanê ku çavê xwe ser neheqiyê û zilmê tenê bigirê û deng jê newê, yanî îslamiyet ji xwe li qarşî zilmê ye. Tev ji hemû tiştê dî biqere. Hemû tişt li ber çava ye. Em nekevine wa tişta de zehmet. Me kezebê xwe reş kirine valayê ji xwe ew. Ê walla Zilamekî baş e ku tu ji wir derketiye. Her bijî ji te re. Xwedê hevalê Hisên vêce pirsê te gelekî zehmet in zanî ez nikarim di vir de bêjim niha got ez û tu li ba hevdû ba ne ez ê xweşik ji te re bêjim ama di vir de ez nikarim bêjim. Daxwaza min e herî zêde Daxwaziya min e herî zêde ku di dinyayê hemûkî de pêşî ev şer hatibe nesekinandin. Di dinyayê hemûkî de. A di du her kes xwediyê mafê xwe bana. Ku em hemî bi hevdû re wek xwişk û bira me jiyan kiribana. Û ev êş qorona jî bi timametî ji nav me rabûbana. Ama qorona niha derket pirsgirêk ne qorona ye. Hevalê Hisên, niha tu çima di qenalê de, di qenaleke min de şîrovekekî ji xwe şîrova te heye ez bê qey yek du do heye li cem min. Ka di vê bernama min e talî de ha niha di vêya gotin niha piştî ku me zindî girt. Di wir de şîrovekekî bike tiştekî bêje ku me girt. Ez ê di wir de di nava ji te ez ê gelek nava nivîsim. Ma nava jî em nema em nema ew dikin em nema wala navê xweş jî em nema diwêrin bêjin. Got min girt şîrove şîrove ne bike hevalin ûn hemû jî ez vê ewkê jî ji we dikim piştî ku me bername girt yanî ez şîrovê we dixwazim bi rastî yanî di ji bo ku wisa moksê wî ya nehêlin bê şîrove. Walla ku ez li ve qenalê dî dimeyzênim wilo şîrovê a rêz in yanî sed, 150, 200 û û ez lê xwe dimeyzênim çar heb şîrove tune ne ez dîsa xemgîn dibim. Ha me dev ji kulê xwe hemûkî diqerihim vêca ez bi wa pûçîka ve dimênim. Halbikî ji min re ne. A xweş e a. Rast e ew xweş e. Ew westa xweş e ji bo ne qîza. Belê ew westa xweş e. Wekî dî yanî navkî meriv dibêjî tu bê wisa navekî ku hinkî kêm ê tu dimeyzênê navê kêm tune ne. Yanî hingî tu ê qîza dixwazê ne. Zerdeşt xweş e. Ê ê Zerdeşt ê lawika ye. Awesta jî navê qîza ye. Zerdeşt xweş e erê. Belê. Zerdeşt xweş e. Keyfa min ji wa navê wilo re tê Zerdeşt erê. Her du jî xweş in navê gote gotin rast e. Kaywan, Keywan xweş e. Ceger xweş e. Ya Rabbî. Heval heval beyan Aqtaş. Wallah ez xeyrî Xwedê Teala pê de natirsim ji ti kesî. Sebra min wisa bû tê me wextê ku hûn derkevin ez ê girim bernameyê zaten. Wekî din tiştkî dî çare min tune ye ma çi bikim. Erê. Ji roja ku ez bernameyê divekim ev însa yanî ev hindik in dih in 12 heb in çar heb in şeş heb in. Yanî Hevalê bira çi bû navê wî? Hevalê me ê Dihokê. Navê wî me zî vêkê dikê ji bîra min çû. Ew ne me dikeviyê de. Piskirekî wî hene ya de jî ne li mal in. Walla gelek hevalê me hene. Em hemî jî ez ê navê wan nivîsim xime lîstê de piştre vê neqlê bernameyê goz çê bikim. Ez ê bê hûn hemû di ku derê de ne. Ev medekeke dengê wî jî nayê. Gundê me çend kes hene navê wan Perîşan. Xwedê heval. Hevalê Husên. Perîşan keyfa min nayê, 700 keyfa min nayê, hezar keyfa min nayê, hezar, 700. Perîşan. Erê walla aynen, aynen. Pero, Perîxan yanî. Aynen ûlo. Sax bê erê hevala ezanim ezanim tu henek etkê. Xwezî hemî kesoke te ben heval beyan Eqtaş. Tu gelekî sax bê. Perîxan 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 xweş e xebera te ye ew hinkî baş e ew ne xirab e. Lê erê lê 700 û hemû Emîne Horî temam axretî ne ama nizam keyfan ji wan nabe wilo re ne. Hediya Tirkan. Gurgîn Gurgîn heye navekî kurdî ye. Gurdilî heye ez zanim gurdilî jî lawik hene gurdilî. Sîpan keyfa min zehf jêr tê hevalê Hisên gelkî keyfa min ji Sîpan re tê Sîpan û Xelat. A a hay rehmet lê bavê te erê wallah yanî deka û çi nabe ji bona Xwedê. Wallah stran ne me miletê me ê berê têne bîra me. Tew em gote te min got em nikarin di vir de bi dilê xwe biaxivin. Yanî stran newa ev niha pişt re wilo ma yanî me min got ev çi ji bona Xwedê ev ka çi stranê wa bû he yanî ew çi stranê wa bûn ji xwe bona Xwedê. A keyfa min gelkî sîpan û xelat re tê. Aslında ez wextekî wextê zarwên nû çêbûn, min got ez ê wisa bikim, ez ê hemû zarwê navê zarwê xwe ez ê navê çiya li wan bikim. Erê ema min wisa nekir lê navê zarwên hemû jî xweş e. Agirî keyfa min jê re dihat, Sîpan, Xelat, Zagros, Şîlan. Laleş, Botan, keyfa min gelkî ji van nava re dihat. Lê min ev ev nav hemû zaron bid û qey zê hineke dî jî ênim min got ez ê we hemûka timam bikim vê cî min ew karî bû min got bes e. Erê. Heft çêbûn hevalê ê min. Vêce min got qey zê şeş hefteke dî jî ênim min got zê wa jî li wa kim. Vêce piştî got me min got wela bes ez nema karim. Min rabû min dev ji wan ava qera vêce min hinek ji wa lay apê min wa li zarokê xwe kirin. Selîme tu hatî dîsê an tu neçûbûyî? Erê. Ev nav pir xweş in. Keyfa min gelkî ji van nava re, navê çiya re çend dihat. Ceger jî keyfa min jêr tê. Ama Sîpan û Xelat gelkî keyfa navê lay apê min her du zarokê cêwî çêbûne Sîpan û Xelat daniye. Botan keyfa min gelkî tê. Agirî keyfa min gelkî tê. Yanî Zagros keyfa min tê. Erê. Çi dî hebûn? Cimşît weke te gotî keyfa min ji navê Cimşît re jî tê. Cimşît xweş e. Belkî giran e. Ê walla Gulşîn Hanem. Merhabalar, hoş geldin. Tu bi xêr hatî. İyi akşamlar, tu çawa yî? İnşallah tu baş bî. Ez ê bi te re bi kurdî axivim, tu xem nakî bersiva min bi tirkî bide. Gelkî sax bê. Çawa yî? Nasılsın canım? Min got belkî ez xwe bielimên me tirkî jî ez wilo hinkî xwe nazik bikim carê ez dikim û nakim ez nizanim xwe nazik bikim biaxivim. Ez ê carna eyn prova nakim meyzênim ka bê me ez xwe naelimênim. Na neka ne. Nakim? Çima? Tamam. Ê hûn henekê xwe bi zimanê min dikin ma. Ê tamam. Ê baş e. Erê got fam bike. Erê. Gelekî spas. Ya te îro nebû canliya te zindî. Ê de baş e mala te ava. Tu jî weke min jêhatî walla. Me niz bi tirkî neştexlim jî em ez hemû tiştî fêm dikim. Ez jî ji xwe re li wa dihsênim, wisa li wa dinêrim, li wa dihsênim heta bername xelas dibe. Te baş kir. Xwedê heval Gulşîn ez yanî Ez bêriya we dikim bi Xwedê ku ez neştexilim sebra min nayê ema ya heftiyê carekî ez bêm wextê ku hevalê min bê yanî em aciz jî bibin ez karim nevekim ema ez dibêjim ew jî îşallah kêfa wa jî werê. Sebra min li civata wa gelkî tê bêhna min jî gelkî bi wa derdikeve wallah. Yanî bi goz malbata xwe re ez diaxivim bi rastî. Ya. Yanî hevalê mêr meselen wek hevalê Hisên we. Biaxivin yanî ez jî wek dayika we me ji xwe ez dixwazim ku tevlî bin. Carê hevalê me hebûn îro hevalê me yî Xwedê wekîl e ez gelkî ştexilî me niha navê wa jî nayê bîra min. Hevalê Semîr û ew nizanim nema dikeviyê de nizanim ew çima nakeviyê de. Me bêriya wî jî kiriye hevalê Semîr. Dereng e jî yanî vê saetê ders mersê wî nînin ama nakeviyê de ew jî. Niza çima. Ê walla her bijî ji we re jî sax bê. Ê min nûka çayê hat ez ê nûka civata xweş bikim. Îşallah we vexwarî efiyet be ji we re. Ez bi qey we ji êvarî ve divexwar. Xwedê hevalê Hisên Esil tûy hema ûn kengî bixwazin dizanê ya we min got belkî ez ez karim got ez wê roja ku em çê bikin ez karim bilgîseyarekî lawik li cem hevalina xwe bêne. Di Instagramê de ew jî ancî qûlo çê bikin. Ez karim em tevlî bibin. Hevalina me hene nizanim belkî tu nas dikê jî gelek ji wan min gotiye wan ez dixwazim em zindî bikin û feqîra dibêjin dibê em hazir in yanî kengî tu bixwazî. İnşallah kengî tu bixwazî em karin. Instagram rehet e. Ama di vê YouTubeê de dibê dibê hinkî zehmet e. Min dixwest ku di YouTubeê de bin. Ew erê erê Hevalê me ê ê Erê wextê ku em çê bikin hevalê me ê Instagramê jî zehf in. Ê Instagramê bawer bikin bêhtir in. Wa. Vêcî tê ji me re çi bike hevalê Hisên? Tê ji me li tembûrê xê? Yester. Ya dê. Heval beyan Aktaş. Kê gotibane te negotibane. Tu jê verî bi bixwe tu jê aciz bûyî. Wî ê nexwe em ê çi kin? Em ê em ê zindî çi bikin? Niştam. Ha. Belkî te bavê te eynî. Heya ba. Çima? Wala got tu zani bêlêxê xweş e yanî çima? Erê. Heval Gulşîn dibê ma we destek daye me. Lê bo te de dengbêjî bî. Ha. Oo. Ê ji xwe got tu dengbêjiyê bêjê dengbêjî heyata. Ay. Keyfa min gelkî gelkî ji dengbêjiyê re tê wela Hevalê Hisên. Sax bê wela kesek xwarinê naxwe Gulşîn xanim. Hevala Gulşîn. Ina çayê em nûka dibixwin. Belkî behsa min dike wisa. He. Ê em ê bisekina xaltîkê em ê te weke nivîskaran çêbikin he. Wa. Ya Rabbî ya Îlahî. Te te bi pirsê zehmet ji min ke divê ez wî çaxê xwe hazir bikim. Ê bere bê. Di di pirse tene tê kê. Du. Ez ê bersivê bidim ama pirsê zehmet gerek te nekê ha wek sinavê. He. Erê rast e. Erê heval Gulşîn wela qîza min bû niha tiştin wilo sivik xwarin. Şîv nexwaribû. Erê erê xebera te min bîra wilo nedibir wela. Oho hevalê Hisên wela tu jê hatî na tu bi xwe nebêje hemû tiştî bike sikre. Ya Rabbi ya Îlahî en mukemmel yemekler silav walla tu bi xêr hatî ser çava hatî gelekî spas. Çawa yî înşallah hûn baş in. Erê. Erê erê. Te bidîn ê rast e erê. Ew nasîna min rehet e. Ez ê nasînê kevime nav de di sê saeta jî biştexilim ji xwe ez nasînê xelas nakim. Ew rehet e. Yemekler naw. Yewla gelekî spas. Nav xêra de bêt gelekî spas. Malî ava. Oo êvar baş xaltî Maria Mereke Mereke. Tu gelekî spas, tu bi xêr hatî. Çawa ne hûn rehet in îşallah. Ji Îngîltera welat êvar baş. Êwalla ji Parîsê gelek spas ji bo te welat tu sax bê. Gelekî spas. Çawa ne hûn baş in? Tu bi xêr hatî bernameyê. Îşallah hûn baş bin. Ê walla Ebdulhelîm tu sax bê rehmet lê bavê te. Walla em jî baş in. Em başiya we dixwazin ku hûn baş bin gelekî spas. Malê ava. Min sar bû min ev cilik jî avête ser xwe ama weke ku hewa xweş bû piçekî hundirû. Walla zarok jî baş in zarok destê te maç dikin gelekî spas. Tu sax bî rehmet dê bavê te. Em baş in em hemû jî baş in. Em saxiya we dixwazin. Hewa we çawa ye hûn tev de? Ferensa, Îngiltere, Stenbol. Cem îşev sar e walla. Ê Xwedê bike înşallah. Xwedê bike hûn tev de baş bin. Başiya we dixwazim. Deme çavê zarokê we tev de. Maşallah bihara. Walla cem sara. Yani vê heftiyê Sirke gelkî cemidî dê li gelek ciha berf hatiye û sira cemidî jî heye yanî. Bere were rehm xweş e wela. Maşallah îsal nehatiye. A. Rast e. Ser çavê min tu gelekî spas. En mukemmel yemekler. Yanî tu jî tu vekê îşala em arîkariya te jî bikin yanî. Ji ber ku min ê te jî pêl zîlê kiriye yanî agahiya xwarina te jî hemî ji min re tê. Ez tim yorumê te jî dikim rehet. Ez ji we jî dixwazim ku hinkî ûn jî carê zû werin yoruma yorumê yorumê xwe bikin. Yanî ez jî ji we re texsîr nakim. Gave ji ber ku ê min bi xwe agahiyê we ji min re tên tim. Wextê we jî pêl zîlê kiribe wê ji we re jî ê. Îşallah ji we re jî tê. Ez nizanim gerçî gerek ji we re jî werê. Yanî Ê min çi ji min were ji min re yanî ji werê ser destê min ez texsîr nakim yanî yorumê xwe şîrove yanî ez bi belkî hûn fêm nekin ez bi yorum yorumê xwe ez dikim. Heval Gulşîn di qena di zindiya min de kesekî ku xwarinê wa çê dike ne en mukemel yemekler tenê ye ez dibêjim belkî hûn pev re heval in yan? Heval mukemel yemekler ez bêjim tu hevala Gulşîn bi hevdû re hûn heval in ne wilo? Wextê hûn ne heval bin bibine heval bi hev re. Hûn her du cih jî hev re alîkariyê bikin hûn jî. Ji xwe kesekî ku xwarinê çêdike di qenala min de tune ye xeyrî we her dika pê de. Erê. Kirê min heye ez bibînim têm li ser bilgisayarê bên teme. Hevala Gulşîn ew Ew jî xwarinê çê dike. Hewayê me ne wayê lîngê we belî ne ma lîngê me zê ne bibîne. Hevalê Hisên tê çê tê dev ji min qerihê. Ê wela gelekî spas ama te xwe xelas kir. Mêzê te hemû tiştê xwe jî te kire sukran min de dizanê. Te got Instagramê de me vekin te stran kirine sukran min de, te pirs û bersiv kire sukran min de, tê pekî tê te alîkariya min neke program de kam binêrin em ê pev re axivin hevalê Hisên. Erê. Em ê pev re axivin. Temam me li dixweşiyê de me lê eva gelekî spas dikim. Rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Gelekî spas. Me lê eva. Erê. A qenala wê heye. Heval Gulşîn. Ha te dîtine wilo? Erê, werine qenala hevdu ema heval Gulşîn piçkî ûn dereng yorumê xwe wa jî dikin yanî pêl wê zîlê bikin zîl agahî ji we re tê meselen wextê agahî hat te dît carê Yorumê xwe piçekî doxtê xwe de bikin yanî biecibênin, beyanmîş kin yanî. Belkî hûn fêhm nekin bi zimanê min. Beyanmîş bikin, yorumê xwe bikin. Tim ev e alîkarî ev e meselen. Qenalê hevdu meyzênin ê xwarinê. Ez niha dimeyzênim li ê we tim. Bayê ku ez niha abonê we me ez lê hemû ga jî dimeyzênim û ez nûka di yorumê xwe wa jî dinivîsim. Yanî alîkariyê bû şiklî bi hevdû re bikim. A hevala Gulşîn jî ew jî ji aliyê Qonya ye. Ew ew jî hem bernameyê dayîmen zindî qenala xwe divekê he êvara. Yanî wextê ku ez dibînim ez alîkariyê bi wan re dikim saetekî wa ez jî li wa dimeyzênim. Zane hevala Gulşîn derketiye ne na? Hek tê de bê en mukemmel yemekler min digot qey min pev re heval in demek hê û hevdû nedîtî. Pev re em jî bibine heval. Hmm. Ne wilo? Erê. Erê ez Instagramê de jî erê ya en mukemmel yemekler heye. Erê ez te Instagramê de jî dibînim. Yani xwe goz dibînim ez çê dikim ez beyanîyor yani ez beyanmiş dikim wê de jî. Ya wê jî heye ya te jî heye. Ya Gulşîn jî heye. Gulser Gulseren e navê nizanim ez bê Gulşîn walla. Navê ez xwe re li gorî xwe eyar dikim. Erê. Aa Instagrama wê jî heye. Ya wê jî heye ya te jî heye. Ja zaten ya te jî me ecibandiye û ya wê jî me ecibandiye. Ê wextê ez niha çî we dibînim ez pê lê dikim me li cem te nayê xuyakirin. Ez tim. Em jî Instagrama me heye lê belê ez hema bêje tişt na carna tavêjim ê de ama ne ne pir. Ez ê avêjimê de ez jî ez ê gelek cara avêjimê de. Em jî xwarina dayika min e û Gulhat Demir belkî te dîtiye te nedîtiye nizanim Gulhat Demir Instagrama min. Erê ya wê jî heye, ya wê jî heye. Ew ew lînge çi ye dibêjinê de? Ew li ser waza ji xwe li wê derê wextê tu nû hatî bernameyê hingî ew tê de bû. Nizane derketiye na tê de ye. Heval Gulşîn got tu tê de bê ka binivîse tiştna qena te bibînê en mukemmel yemekler. Hûn ji pev re bibine heval hûn herdu. Welat hûn derketin em bi hevdu ve mijûl bûn. Em ketine pey ticaretê de. Wela êm gaya min ne ticarete bi Xwedê. Lê belê hal û meselin me re alîkariya hevdû bike normal e yanî xem nakî. Navê wê zehmet e ya na navê wê ez ê ez ê linga wê ji te re yan avêjim ez ê yan ya te ji wê re avêjim pişt re. Diyorumê de ez ê jê re bê jê re avêjim. Ku ez karibim bi şikilkî ez ê jê re avêjim. Navê wê navkî Yabancî me zê ne heval Gulşîn fo vot plasa nizanim vot placa placa vot placa ser ya te rê me zê ne lînga wê vegere wa mesajê berê vegere mesajê berê tê bînê. Gulşîn vot placa. Yaw ya navê ecnebî ez nizanim yabancî ez nizanim zêde bixwînim. Gulşîn fot. Me weke sepetê û çîçek tê de ne. Meyzên li yoruma tê bînê heval mukemelî mekler. Ha eynî ew e a. A a ew e. Hey yorumê jê re bişiyêne tê wê cewaba te bersiva te dê. Ha. Ê walla gelekî spas welat. Sax bê. Ha, tu çûyî qenala wê. Ha, eynî qenala wê ya îste ewkê jî heye. Ha, gelekî spas welat. Sax bê. Em saet 8:30 ve sohbetê dikin. Ev çiqas çêbû? Ha, di saet çêbû. Erê. Walla Serma we heye Ferense? Ez li nivîsê dimeyzênim, li vî alê dimeyzênim, dinêrim. Xwedê şarza min dîse hindik ma ka hêde ez ê şarza xwe ênim ximê de dîse şarza min dike xelas bibe. Em hinkî dî jî biaxivin. Xwedê şarza min hindik ma ji bo wê yekê min got ez ê we tiştin gotibin bisekinin ez ê ez ê nûka şîrovê we xwênim. Yanî nizanim çima wilo ez didagirim jî. Gelek Maşallah. Eyvallah baş e. Ya cemê jî tavik bû ema sir cemidî bû sir êvarî gelekî cemidî. Nexwe li cem me jî îro biro xweş bû. Şerza me hinkî xelas dibe ez tije dî jî dikim ema em zû de diştexilin bi rastî. Ev di saet çêbû. Belê. Rast e tavik li hemû dere heye. Normal e zivistan e şuba vayê heyva sibatê em dibêjin. Ev heyv maye ji xwe ev 20 roj mane xelas bibe. Zistana me jî diçê. Ne sar li me tê ne germ li me tê. Em nema zanin çilo bikin. Ama ku ev germ were belkî hinekî êş hinkî kêm bibe. Ev nexweşî dibe dîsa zêde bûye nizanim yanî. Nexwe em ji germa pir aciz in. Yani hevalno ku hûn bixwazin em xelas bikin. Belkî hûn aciz jî bûbin we di saet û çarîk çêbû. Di saet û 15 deqa çêbûn. Elbendawa me. Heval Beyan Aktaş. Tu çûye yan tu li wir î? Qîza min zû de derketiye. Ez jî bela xwe li te dixim walla. Hûn dibê çi? Hevalê Hisên dev ji me xwe re hat çû. Nermîn tu jî derketiye. Ev ê ku dimênin heval Nermîn e, heval Aqtaş e. El mükemmel yemekler tu çûyî? Ew jî çûayîn. Diçin xetira ew jî me naxwazin. Wê rojê got ew min got carê ku hûn derketin wekî goxtê me re diçê malê mêvandarî. Me re diçê hundirû ema wextê ku me re derdikeve me dibêjê dibê bi xatirê we. Ha tu li wir î? Ê baş e. Way heval Aqtaş jî li wir e. Ê baş e. Heval Gulşîn çû eyn. Ew bi xwe çû. Vê cihek çû bê karê wê hebe dîsa vegere nizanim. Way ew çû. Ê baş e xwedê mere diçê malê hevdu. Mere derdikeve ha rast e. Ew derketiye. Mere derdikeve dibêje dibê bi xatirê we. Vêca ev ê got derdikevin û nabêjin. Ez jî dibêm wek wextê got mere herê mala hevdu û li devê derî bixe û derkeve. Ji xwediyê malê re jî nebêjê ne bi xatirê we û ne tiştek. Ya Rabbî ya Îlahî. Erê. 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 Heval Mukemmel Yemekler ew jî di qenalê çêdike. Ew jî qenala wê ya xwarinê heye. Ew jî dixwaze dibê alîkariyê bi min re bikin. Wextê ku hûn karibin hûn pê re bibine alîkar, bibine abonê wê baş e. Yanî em dixwazin ku hûn bi xwe bi hevdû re kî ji we jî bê hûn bi hevdû re bibine alîkar. Baş e yanî alîkarî tiştekî xweş e. Hûn ne jî êne qenala wê ew jî wê ê qenala we. Belê. Em vê dixwazin ji we hevalno. En mükemmel yemekler. Ew jî dixwaze were qenala we û jî hûn ê herin qenala wê. Ew jî xwarinê çêdike. Xelka me Amedê ye. Ew jî ji Amedê ye. Belê. Ez tim te guhdar dikim ez bi xwe heval en mükemmel yemekler. Ez dixwazim tu jî min ji bîr nekê carê. Yanî te pêl zîlê kiribe ji xwe niha hemû tişt tişta re tê. Êm bi xwe ji mir tê yanî. Gava got tu tiştkî dikê, di wê de bê di Instagramê de bê di ku derê de bê ez alîkariya we dikim. Tu sax bî, spas dikim. Tu sax bî, Xwedê emrê te dirêj ke. Serkeftinê ji te re dixwazim Melî Ava. He. Tije bûne ê te saetê te. He. Heval Te hatî. Ha saet ne saet tije nebûne. Saet tije nebûne ama wekî dî erê saet em jî tije nebûne. Em jî gelek mane heye. 8000 haye belkî. Em jî tije nebûne. Ha çima? Hacı pêş. Karê te başka heye. Ha. Erê. Erê min fehm kir. Rast e. Ne ye ku dona herekî hinekî mesela herekî nîv saetê wa te tê de bimênê xem nake bes e. Wala carna ez saetekî jî dimênim yanî. Heval Gulşîn Saetekî jî carna ez dimênim. Ji bo alîkariyê. Ê baş e, erê. Erê ji xwe ew e me meselen wextê gotin ha ez daymen dibêjim ew e. Yanî wextê ku mere li qenalê nemeyzênê abone bû vala ye. Tê li qenalê meyzênê meselen xwarina ku çêdibê tê hinekî lê meyzênê ji bo saeta. Wextê ku tu nemeyzênê hema wilo yoruma bike ew vala ye. Gerek tu hinkî li xwarinê meyzênê ji bo wê ku saetê wela êm ez gone ev vîdeo gelkî zêde zêde dirêj bin wek nihaya min meselen du saet ev du saet û nîv çêbûn wilo zehmet e. Lê belê wekî din ê xwarinê wa ez dinêrim. Ê û hemûa jî ez dinêrim ji ber ku ne gelek e deh deqe na 15 deqe na heft deqe na ha wilo. Li we dinêrim. Ew dibe destek yani. Wextê ku tu nemeyzênê velayê saet tije nabe. Gerek wilo bê. Hmm. Belê, rast e. Hevalom xistê şarzê de jî lê ku qut bibe yanî hûn zanibin dîsa şarz têrê nekir. Ha. Nermîn. En mükemmel yemekler dibêje dibê ku tu bibê alîkar. Ê wê qenala wê tune ye. Na ê wê qenala wê tune ye. Heval Gulşîn zû baz da wala. Erê na na nîne awê tune ye. Erê na na. Sax be. Gu ew karibe ber ew were ya te. Înterneta wê hebe? Walla Walla welat vayê çaya me. Ji êvarî ve zû nedane min hevaya. Ya te jî heye? Ne ji bîr çûbû raziha bû dixwe ve çûbû. Ha. Way dengê te dikin? Ê wela tu sax bê spas welat. Spas dikim. Malî ava Xwedê ji te razî bê. Amedî jî hiç çay dikin. Ha, erê. Erê erê zanim walla. Dixwîna me hemû ka de heye ew. Walla nabê, rast e. Bê çay jiyan nabê. Erê. Dixwîna me Kurda hemû ka de çayê heye. Bi çawa em bê nefes jiyan nakin em bê çayê jî jiyan nakin. Were ji xwe re sobê bibe keçan. Afiyet be ji te re jî. Erê walla afiyet be ji te re jî. Ê walla şev baş Bawer Salih Demir. Ê walla şev baş şev baş. Çawa yî îşallah tu baş î tu bi xêrat î. He. Ê bere ser çave sax bê malê ava. Baş. Baş e. Bawer tu çawa yî? İnşallah tu baş î. Bêwar, ez jî dibê bawer, bêwar. Di YouTubeê de cîhaz cihazê kompîterê MacBook di ama yê tu dikarî bibînî day. Dikarê bibînî. Hmm. Ma ew fehm nekir heval YouTubeê de cî. Ha. Erê erê. Ê baş e mala Xwedê ava. Baş e bêwar. Di şûna cîhaz de heye. Ha. Erê. Erê erê. Min fehm kir. Min fehm kir heval. Ez Erê erê. Bêwar. Erê erê. Me ew ji bîr nekiriye. Rast e. Sax bê spas en mükemmeliyê mekler. Sax bê. Ez hinkî dizanî ez zêde Nade bername xwe tu çê dikî en mükemmeliyê mekler. Tu tavêjî yê de ne wilo. Ê me ez nikarim bavêjim. Ê zarok ji mir tavêjinê. Erê ez dikişênim lê belê ew tavêjinê de montaj dikin û tavêjinê de. Ez hinkî ji wa tişta pir fehm nakim. Êwe ûn ciwan in yanî ûn hinkî ji teknolojiyê zêde ez fehm nakim. Ji ber ku ev tiştê wisa hemî di ciwanî de me re karê bike. Me ji ber ku bi tu carî me ew jî bi kar nedanî ev telîfonê ev ê niha. Min ji vayê dî emel dikir. Piştre ji bo wî bernama xwe min çû ew ev standin. Ez pir ji we fehm nakim. Yanî ancak wisa tiştê sivik hinkî ez elimî me. Ê ê wallah spas Sevda. Gelekî spas. Tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî bernamê sax bê. Çawa yî? Gelekî spas. Çawa ne û rehet in înşallah. Oğlum xwe bi çayê kuşt bes e. Min serî de nebixwar ama xwe aciz kir. Jin Sebîna Rengîn İnşallah hûn baş bin. Ê wala gelekî spas. Gelek spas welat. Sax bê. Rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Spas dikim. Bêwar navekî pir xweş e ha meyzekê li kadî hevalekî dawa navina li min kir bêwar nehate bîra min got ez bêjim. Keyfa min ji navê bêwar re jî tê. Ê walla. Gelekî spas. Tu bi xêr hatî. Tu sax bî. Gelkî bi xêr hatî. Hûn çawa ne û rihet in înşallah. Kurdên Anatoliya Navîn serçava. Ê walla zor spas ji bo te jî. Erê hevalkî ku nav ne kurmancî ji min re bêje. Erê me hinek gotin lê Dilvîn jî xweş e rast e. Dilvîn xweş e, Rêwan xweş e, Bêwar xweş e. Erê Arjîn xweş e. Wî jî gelek navê xweş gotin aslında. Lê wî dixwest ku wisa ez jê re bêjim. Erê. Delal, rast e, Delal xweş e. Erê walla Delal jî xweş e. Di kevê niqilê min axiftin ez karim di di şîrovê de jê re bêjim vanava. Ez ê vanava jî jê re hemûka nivîsim. Ê wî jî gelek nav gotin navê wî jî xweş bûn. Kewna e rast e. He navê te Delal e. Ê walla navê te li dinê bê îşallah. He keyna erê. Ew jî xweş e rast e keyna. Navê te li dinê bê Delal xweş e Delal e. Hmm. Tu jinî ne wilo Delal e. Ne yanî ne hevalê mêr e. Hmm. Delal min dîtiye Delala em hîn nebihîstiwe nizanim. Ama xweş e, navkê xweş e. Navê kurdî hemî jî xweş in. De la lê delalê temam. Erê erê baş em fehm kir. Rast e. Navê te li dinê bê îşallah. Me min got me hevale jinî ez bêjim yanî ne navê mêre ne wilo min ew got. Belê. Erê ne ne rast e. Navê te xweş e. Erê keynê erê rast e. Keynê keynê. Erê ser çav e. Hevala jinî ser çava. Ew derê got te didane xuyakirin hemî hevalê mêr bûn ji bo wê yekê min got belkî hevalê mêr in. Te dî min ji te re vî şîrove jî dikir yanî ama min nizanîbû min digot belkî hevalê mêr in ê ku bernameyê çêdike yanî ê xwediyê rûpelê yanî xwediyê rûpelê min got belkî hevalê mêr e. Serçava. Em dixwazin ji xwe em dixwazin pir jin bin. Em bêhtir dixwazin jin bin. Nego yanî ji bo tiştekî lê. Ji bo em dixwazin her karî jin bike yanî. Em bo ser bilind in hinkî. Em kêfxweş in. Serçava Serçava hatî Salîme Selman tu bi xêr hatî dîsa. He Serçava hatî en mukemmel yemekler tu bîna jina. Sax bê gelekî spas. Gelekî spas. Navê min Gulhat. Instagrama min jî Gulhat Demir. Dayika xwarina dayika min e jî û Gulhat Demir. Erê. Ê baş e. A. A Gulhat. Belê. Hevaleke diya jin pirsî bû. Heval en mukemmel yemekli. A. Goma navê te çi ye? Jî min got navê min Gulhat. Erê. Ez yekemîn zaroka ê ser çava hatî tu çûbûyî? Min got min got wele xuya nake min bakir we jî. Tu jî û hevala min got wele hûn her du dimênin wextê hûn jî herin. Min meyzan deng ji we nehat. Ê tu bi xêr hatî Nermîn. Ser çava hatî. Bi xêr hatî dîsa. Ser çava hûn hatin. Me bêriya sohbeta kiriya ê bi rastî jî ku ez divekim destê min jê nabê. Walla ew sohbet li me bûne çûne gileh. Sohbetê ciwantî ji xwe ew bi dest me nakevin, ew sohbetê berê ku me dikirin. Ew ji xwe bi dest me nakevin lê me gelek dikirin ew Ay welat ay ay ay. Ay. Dibên ji tirsa de naçin. Ya Rabbî ya îlahî. Ma ez ê çi bikim ji we destê min nagihê we wela keyfa te jî ji civatê re hatiye. Erê walla, erê bi Xwedê bi kenê min baş bû. Ya Rabbî ya îlahî. Na. Ka kurê min vê ji min re dagire lo bi xêra xwe. Na na. Na na xweş e. Walla xweş e ez ê ez gelkî germ bibim ez ê. Ya Rabbî ya îlahî. Welatê Demir ez dibim û hevalê mamoste tu jî hatî dîsa tu wela tu bi xêr hatî ser çava hatî gelekî spas malî ava. Xwedê me jî bi dawî nekir em ketine sohbetê sohbeta me xweş bû me Berdewam kir min got em bi hesreta sohbeta ne jî ser çave te hatî. Erê walla walla bi moral em pêwîst e rast e. Eynen eynen. Ez ez tim dibêjim û ez bim alîkariyê bikin carê bimira. Ez bim ji bo ku moralê min keyfa min jî were cih. Rast e. Bariş Baran Berfîn. Ê walla, walla navê te jî pir xweş in. Xwedê Teala wa bihêlê îşallah. Rast e. Berfîn biraziya min e, navê biraziya min e. Navê te xweş in, navê te jî pir xweş in. Navê ya îşallah li dinê bê Rabbî. Erê hevalê mamosta. Tu û en mukemel yemekler ûn heval in eceba? Go û ne heval bin en mukemel erê. Bibine bibine endamê hevdu mamosta. En mukemel yemekler wa tu dibînê zaten lingê wa belî ne. Bibine heval bi hevdu re. Ama alîkariyê bi hevdu re bikin yanî ne ku hûn bibine abone û hûn rûnin ji xwe re. Yanî bibine abone carê biecibênin, guhdar bikin li qenalê hevdu. Wisa ji bo ku feyde hûn bidine hevdu. Qenala wî jî heye heval Mukemmel Yemekler. Ez navê te wekî dî nizanim ez jî wilo dibêjim. Qenala mamosta jî heye Qoran Kurdîş cihênin. Erê qenala wî jî heye. Te here ya wî yan ew berwerêya te? Yek ji we here ya yekî û nê hevdu safî kin lê ci eleqê min ji we nîne. Wa min ji we re got. Ema alîkariya hevdu bikin. Yanî hewceyî heye bi hevdu, her du cih jî. Nermîn de êgo ji bîr dike jî tu dîse tênê bîra we ha. Nermîn behs neke. Ka ez çi bêjim? Hevalê Hisên çû ez nabêjim. Got hevalê Hisên tê de bane min nê gotibane. Hevalê Hisên çûye ez nabêjim. Bername min e zindî jî carê wextê ku hûn jê derketin ez dixwazim ku hûn dîsa yorumê wê bikin. Hem biecibênin hem yorumê bikin. Ya min ya zindî ku ez jê derdikevim ji ber ku dimênê bê yorum tim. Ber li bîra we bê. Ha, erê. Ewa heval mukemel yemekler wa ew bû endamê te. Tu jî bibê endamê wî yanî abona. Ama tim jî hevdu guhdar bikin, pêl zîle hev pêl zîlê jî bikin. Hem li bername hevdu meyzênin, yanî mamosta wela ez tim li bernama te jî dimeyzênim heya xelas dibe. Û ya te jî ya hemû vayê ku ez bûme abonê we ez ya hemûka dimeyzênim. Sadece wek va mesela niha ev ew kê mey zindî ku me çê em çê dikin bername sê saet in mesela sê saeta em nikar û nikarin meyzênin ama nîv saetê hûn meyzênin çiqas hûn karibin meyzênin û nê lê meyzênin û Wala carna ez li hemûka jî dimeyzênim ku zemanê min hebe. Ama zeman nebe jî ez hinkî dimeyzênim weke nîv saetê wa. Erê. Yanî li qenalê hevdû jî meyzênin. Hem biecibênin. Çimkî ev her ev jî şert in. Hûn meyzênin, hûn biecibênin, hûn bibine abone, hûn guhdar bikin yanî ev şert in. Ez dibêjimê de mamoste zatin bername wî way tu zanê ji te re wextê ku bersiv dayê te ji xwe tê zanibê yorum kiriye yanî. Heval Beyan Aktaş ten yanî niha zindî te dibêjî va tenha nivîsî va min dît. Ez dinivîsim ji xuya ji te re dayê. Niha tê niha tên vîsandin ema pişt re piştî ku me bername girt û nê dîse yorumê meselen kin hinkî tê qenalê. Niha nayên ev tiştên niha ku hûn ew dikin. Piştî ku hate girtin bername û nê hingî dîse yorumê kin yanî. Erê en mukemmel yemekler hevalê mamoste ne ku xwarinê çêdikê wekî dî ser jiyana qorê we diaxivê ser tiştê wilo diaxivê ew vîdyoya çêdikê. Tê dîsa li vîdyoyê meyzênê tê ecibênê. Û tê yoruma xwe kê ev e yanî. Ê wî nexwarina. Erê, erê heval be nexteş. Te niha nivîsî. Kêlîka dê min pirsîne te ne nermîn we bersiv neda. Ez dibêjim, min nedît nizanim. Ez zanim tu naderkevî. Erê. Erê min li bername te îro meyzand mamosta. Ji xwe min yorum kiribûn te dît. Ez tu ji hevalê dî re dibêjî. Ya hê hevalê welat hê kenê gotinayî li bîra min ne kenê min tê ya. Digom ji te newêrin derkevin. Ya Rabbî ya îlahî. Destê min nagihê wa. Keyfa te jî civatê re hatê tu jî aciz dibî. Tu li welatê xerîbiyê yî. Ya Rabbî. Ay Xwedê xêr binivîsê îşallah. Ay meyzî bêhnam ferah bû hinkî bûyî kenê wallah. Bawer bikin hevalno yanî ez eşkeze bê dibêjim ji xwe tim jî ez dibêjim. Bi Xwedê hûn bûne wek malbatê ji min re. Yanî ez an bawer dikim ku ez ez bêm ku ez zindî nevekim ez qet îdare nakim. Wallah. Yanî wisa bi min zehmet tê. Erê. Bêhna min jî bo derdikeve û bi rastî jî yanî ka ew însanetiya berê, ka ew civatê berê, ka ew dostanî, ka ew xwedîtî, yanî ka ew biratî, ka ew hevaltî, ka ew cîrantî. Yanî em çi bêjin em çi nebêjin em ji hemû tiştî mehrûm bûne. Yanî em şiklê însan e ez dibêjim derketine. Carê me me ji xwe re tim digot me digot ya Rabbî mala Xwedê ava ku em ne weke ti deran e. Wer bajarê xelkê em dimeyzênin derî di derî de ye derî li hevdû navekin kî di hundirû de bimire yek naçê bi ser yekî de silavekî nadê hevdû çaka hevdû nabixwe. Li hevdu xwedî naderkeve, silavekî nadine hevdu. Em tim wisa diman ecêb mayî me digo yanî çawa ev tişt di nav însana de nav xelkê de heye. Yanî em wisa diman şaş. Îro em dimeyzênin eynî em wisa bûne. Em Ev şeş heyvê me ye em hatine vî xanî, pênc heyv şeş heyvê me çêbûne. Em hatine vî xanî. Kî di vî va bînaya de bê, kî çilo bê, çawa bê çavê me bi keskî ji wan neketiye. Ne em silavê dine wan, ne ew têne cem me. Ev ca ev ev li welatê me bi xwe jî wisa bûye, eynî wisa bûye. Tu ne bi ser hevdû de diçî, tu ne xwedî ne me bi ser xwediya de diçin, cîran ne me bi ser cîrana de diçin. Ya Rabbî Xwedê nekî heyî Xwedê nekî heval Eqtaş. Gelekî spas, gelekî spas ez bejna xwe ji bo we hemû katewênim. Gelekî gelekî spas. Yanî em ketine wî şiklê ku bi rastî gava ku ew me digot qey wisa weke wek çîrokê ji me re dihat gotin. Ku me digot li filan derê halo dikin, li va bajarê banî wilo dikin, li Ewropa halo dikin, nizanim ku dê wilo dikin, kesek li keskî xwedî naderkeve, kes eleqê xwe ji keskî nayêne. Yanî dinya xerab e, bê ava bê kes derî li keskî naveke. Em diman ecêb mayî me digot çawa însan bûyî rengîn e. Mezê em ketine wê sûrecê de, em ketine eynî wî rengî de. Yanî artıq ne xwedî li xwediya dipirsê ne kesek bi ser keskî de diçê. Ji xwe vê ji wextê ku ev nexweşî derketiye ve xwedê nekî zaroka te nexweş dikeve tu derî zaroka xwe nikarê veke terê balê rûnê tu Tu sohbetê pê re bikê, tu newêrê xwarinekî bi devî vekê, tu nikarê tiştekî bibê belê tu xwe du metre dûrî zaroka xwe, zaroka te xwe dê nekî. Tiştekî wilo çêbibê tu xwe nêzîkî xwe zaroka xwe nakî. Yanî em ketine wisa sûreceke wilo de ku nayê gotin. Pir pir zehmet e. Yanî di heyatê de me ev di xewnê şeva de jî me ev tişt nedidîtin û me bawer jî nedikir ku çê jî bibin. Bezê ku çi çi bi me hatiye. Yanî Xwedê Teala derîkî xêrê ji me hemûka re îşallah veke û me hemûka biparêzê Rabbî me û zarokê me. Ê me tim me digo Me digot zemanê me ne zemanekî xweş e. Vayî vê cî an zemanê xweş dîse me derbas kir. Ka zemanê va zarokê me wê çawa çêbê. Xwedê Teala derîkî xêrê îşallah vekê. Em li ber xwe bixin em ê çi bikin. Xwedê me hemû ga biparêze îşallah ji qeda û bela. Zehmet bûye gelkî zehmet bûye. Hevalin o jî betlîm ka em jî biaxivin hinkî. Tişt nabêjin. Gerçî em bi dev ve ya we bi nivîsê ye nivîs piçkî zehmet e. Xwedê nekî ya Rabbî ya îlahî. Wele welat min ji te fehm nekir te çi got? Tip axira xweş e. Tip axira. Tip xweş e. Rojname dixwim her zarok tên ez bi kajmir dagirim. Bes. Em ji vê çayê têr nebûn. Erê. Ji dûrketina axê mirov wergerîna kesayetekî acib erê rast e. Erê. Walla me nizame me kengî têr bin mamoste. Beriya niha tim min digota zarê xwe min digot ku ez mirim. Erê min digot ku em ez mirim zanê ez ê çi qewêtiyê li we kim got ka bêje tê çi qewêtiyê li me kî. Min digot ku heme serî de qewêtiya min e serî xertûmekî bixine devê min de di tirbê de û di tirbê ve derxin. Wisa serê wê wilo bihêlin ku xuya bike. Rojê di serî de carê werin Fatiha xwe bixwînin û çeydanek çayê ji min re berdine wê xertûmê û herin. Çakî deyne ser oho tifikê te ji deverke têr diştexilê. Tu ji devereke têr diştexilî ka çayê deyne ser tifikê em vexwin walla. Ma ka. Erê walla. Mükemmel yemekler te heval te fehm nekir eyn min çi got. Rehma Xwedê li miriyê me hemû ka bê. Min got ez min bi xwe yanî digot ez dibêjime zarokê xwe. Beriya niha bi çend salan wisa digot. Min digot serî de gon hat ez mirim, serî de werin xirtûmekî di serî de xwedê ez veşartim xirtûmekî bixine devê min de û yekî di tirbê ve derxin banî û her ro werin demlikek çayê di wir de berdine devê min û vegerin. Me ev qewêtî li we dikir. Digot ew me ya digot tu çûyî zaten me tu ji ku çayê ê bîra te ya min got ez wilo dixwazim. Yanî ser çayê min got min got yanî sebra me bê çayê nayê. Erê. Sebra me bê çayê nayê em ji bo wilo yanî ez dibêjim. Erê. Wisa got, min got beriya niha min digot carna wextê got em hîn Nisêbînê bûn got em wila diaxivîn li ser çayê em diaxivîn. Digot tu têr nabê ji vê çayê û serê gêlîkî çayê û çayê. Vê cim min got ê ez ê qewêtiya xwe li we kim got ez mirim jî hûn ê halo kin. Yanî çara me bê çayê bi rastî nabe. İnşallah qîzan bidê bidê me hemûka bidê me hemûka. Erê. İnşallah Xwedê emrê dirêj û Xwedê Teala me ser serê zarokê me kêm nekê ti dayik û bava ser serê zarokê wa kêm nekê xweşikî bikê dinyayê de av zarok tehmekî ji xwe bikin û Xwedê Teala hemîka jî me û zarokê me û hemûka jî biparêzê ji qeda û bela û ji vê nexweşiyê, ji zalima, ji neqenca, ji hemî tiştî me biparêzê. Îşallah. Yanî ev dua ji bo me hemûka ez dikim. Xwedê Teala me hemîka jî hedayet bike me îşallah ne berê zalima bidê me ne ê me bidê zalima. Ewallah spas ji bo we jî. Gelekî spas. Zemankî pir nexweş e. Yanî em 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 emrê xwe me hinkî derbas kiriye ez ketim teva zaroka de. Ew zarok zemanê nexweş. Zehmet. Xwedê Teala wa biparêze înşallah. Walla ez tirsiyam me şarja xwe xistiye jî jî min got belkî xelas bibe wayî xelas nebû. Hevalê nemir îro neketiye de. Ew jî hevalekî me yê li va dewleta bû. Hevalê nemir nizanim bela wî çi bû îro neketiye de walla. Yanî nehat bernamê. Xwedê qapatiyo.